Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Hemî zana û feylesof û hizirvan hizirkirinêd xwe da id nakok û dijî yek in. Tenê di hizirkirinekê de nebîn ku ew jî harîkarî û bexşîn e. Çimkî dibêjin harîkarî û bexşîn bexteweriyê li def însanî peyda diket. Anku Xwedê Teala însan wisa yê xulqiyet kirî, demê harîkariyê diketin bextewer dibîtin. Lewra Pêxemberê Xwedê silat Xwedê ser bin got, Kana Allahu fî ewnîl ebdî ma kanel ebdu fî ewnî exîhî. Anku Xwedê Teala yê harîkariya ebdê xwe da hindî ku ebd harîkariya birayê xwe da bîtin. Pêxemberê Xwedê silat Xwedê ser bin ev axivne got û li ser xwe kire kiryar û sehabiya çavlêkirina wî kir. Belê, demê bisilmana hîcret kirî ji Mekkeyê berev Medînê, Ensariya dergehê di malê xwe bo vekirin, harîkariya wan kir û her tiştekî hey navbera xwe de lêk vekir û giyanê harîkariyê nav wan de belav bû. Û her wisa Pêxemberê Xwedê silav li ser bin ev kiryar nîşan me da. Demê carekê ji caran Pêxemberê Xwedê silav li ser bin çûye nav bazarê. Û kiçkeka bijîka 12 salî dît ku ev kiçkeyê ew xem e. Pisyar jê kir, Erê boçî tu ew xem î, egerê xema te çi ye? Kiçkê got, Xwedê min parê di seyîdê xwe yê berze kirî û ez neşim çima mal lê min êşînît ku kiçik ebid bû. Îna Pêxemberê Xwedê silat Xwedê ser bin, hindî wan para danê ku tê here tişta bi xwe pê bikire û here mal. Pêxember silat ser bin çû û hate ve. Sehkirê her ew kiçik ya cihê xwe. Gotê erê tu bo çî neçûyî min pare dabûne te. Gotê bi Xwedê ez ya gîro bûyî û ez nûke biçim jî seyîdê min li min naborîtin û dê her nêjî. Hîna pêxemberê Xwedê silavet Xwedê ser bin destê kiçika biçîk girt û pêk ve berev mala seyîdê wê çû û dergehê wan quta. Û silav kirê, Eselamu aleykum we rehmetullahî we berekat. Cewab pêxemberê silav xwe li ser bin neda. Cara duyê cewaba wî neda û cara siyê cewaba wî da û gotê Ey pêxemberê Xwedê, me nediviya rehm û dilovanî û aştiya te tenê carekê ser me de be. Me diviya sê cara tu pê ve silav keye me da ku rehm û dilovaniya te gelek ser me de bê te xwe. Bes bo me bêje, eger wê çendê çi ye, te ev rehm û berekete înayî û tu berev mala me hatî. Îna Pêxemberê Xwedê gotî ez ê hatîm şefaetê bo vê kiçika biçîk bikem ku hal û meseleyê wê ev hene. Îna Seyîdê wê gotê, Madem tu bi ev berekete ve hatî, min ew kiçik aza kir û ez lê borîm. Belê. Gelê misilmanan. Pêxemberê Xwedê silav ser bin yê wisa bû û wisa giyanê harîkariyê nîşan me dida û ew ji me dixwazîtin em jî bi vî giyanî digel êk de bîn û Pêxemberê Xwedê silav ser bin rehmeten lil alemîn e, dilovaniya bo hemî cîhanê û ev giyanê harîkariyê firê kir û pêşkêşî hemî cîhanê kir. Her wisa em gelek cara heceta negirîn ku me pê çênabît em alîkariya êk û du bikeyn. Nimûne ka dî ku ji rastiya rê de ye gizîrtekê li Efrîqya ku hat bû sultan. Du kes tê de mabûn, kes nebû tewara wan û çîtin. Îna û êkî şiwak û êkî şiwan yê kûre bû û êkî yê seqet bû. Îna kesê kûre yê seqet kire pişta xwe ku dê tu bi min rêkê bêje û ez dê biya te gehînim. Û vê rêkê her du ji wê sotmê xilas bûn û derbas bûn û ya wan pê çêbûy giyanê harîkariyê û êkodo pêşkêş kir û geştine armanca xwe û vê rêkê xilas bûn ji vê çendê. Wisa gelî bira em çi Ka me çend pêçêk bî em hosa harîkariyayê ku dibikeyn dîvkeftiyê di rêka pêxemberê xwe ji divê silavet Xwedê li ser bin bîn.